Navê te bi xêr? Zerîfe. Xeltika Zerîfê. Navê te jî xweş e û ew xweşiya navê te û li sal bandora xwe ser wê te jî kiriye rûyekî ken, xweş, wisa pozîtîf. Te çiqa kêfa me anî. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Xwedê daha kêfê bide we, Xwedê we daha mitlû bike, Xwedê we ji qeza ji bela mihafize bike îşallah. Çi niyet hundirê we de ye Xwedê bibe qebûlê em îşallah bi ra Xwedê min derdê gênca diye Rebbî dê dê û bavê we derdê we nebîne îşallah. Xwedê we ji qeza ji bela ji terqû tifaqê dinyayê mihafze bike. Gelek spas, hêvîdar im ku tu jî êdî qet êşa nebînê ser rûyê dinê. Îca em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re, hinekî ez bawer im ev dikana te ye ne wisa tu vê dikanê dixebitê, didê xebitandin. Li gundekî jinek dikanekê didê xebitandin tiştek xweş e. Ka em çi bikim em çûne eşya me danê hefkî hecî hebû. Hefkî eşya hecî hebû digot wele hecî ji min re digot wele kêfa min ji te re tê. Çimkî tu rast î tu dirust î tu tê eşya distînî tu darî tu dibî. Ê min got ka çi bikim xalê hecî em jî tên ku em bibin milyonkê ji me re ji bîne em jî kar bikin. Digot wele tu bibê çi dide. Ez ana harim dikana xwe dike pêşiya min dide min. Ana jî toptancî nayn vê wabûnê çêbiyê. Nayn ana dikan hemî vala biye wala îş perîşan biye em nizam çawa bikin şaş bûne mane. A bi xêr tu tiştê xwe ji ku derê distînê? Tu tiştê ku derê dist. Wala em ji Diyarbekir distînin. Diyarbekir em. Tu bi xwe diçê ne wisa? Wala ez bi xwe diçim diçim Balixçilarê jî diçim Dagqapî jî diçim Saliq Ocaxê jî li ku uygun be li ku baş be Qasê gora qeweta xwe em dikin boşeta tînin di erebê em ji xwe re tînin malê. Can Wala bijî ji te re. Wala cana jî ku ew tên toptancî tên li vir devê derî em hinkî datînin. Wala ana bû çend me ye nayên ênê nayên ew ji qirîş çêbiye nayên. Erê ya. Ê tu çi û çi difiroşê li vê derê? Wala viya viya li vira gon him dikan e him market e him tapçî ye e her tiştê daye. Ta tê de ye, yazme tê de ye, erzaq tê de ye, sol tê de ye, telik tê de ye, her çi tê de ye we dibînî yanî tu. Yanî viya ne dikan e ne tap. Yanî li gund kesekî ku hate vê dikanê vala dernakeve. Teqez ew pêdiviyê xwe bi cî dibînin. Teşî tê de ne, sirihî tê de ne. Ha teşî jî heye. Pardax tê de ne, çameşir sûyî tê de, her tişt tê de ye. Teşî rêsî hîn heye, hîn kesê ku teşiyê dirêsin. Heye, hafê heye. Wala teşiya me em gotim Diyarbekir pêta birêsim çi bikim. Ev tiştê çandî, tiştê berê pir nemane mixabin. Hêdî hêdî wisa kêm dibe, wenda dibe. Hewceyê mirov biparêze. Me got tiştên nû derdikevin vana nê ji çira bi hal bû kî ew eser bû, ew xweş bû, ew saliqlî bû, her tişt bû. Evê bavê me, evê kalê me, ê pîra me eser bû me got em sem vana bidin. Îca ma ne poşmanê wan bûn em bi. Îca bi dest nakeve. Bi cî bi cî nakin. Bêjinka wan nebû, serada wan nebû, moxla wan nebû, sîtila wan nebû, teşta wan nebû, çarşebê bastêx hebûn, her tişt hebû yanî. Îca wekî din tu tenê yî yan zarok marok hene li derdora te? Walla halê hazir ez û Niyazî tenike, ez û mêrik tenike ne li va, ez û kalo pîrê. Kalo çi dike? Tu dikanê dixebitînê, tu diçê heya Amedê, tu tê, tu tişta distînê li vir difiroşî, ew çi dike? Kalo ji we çi hafê ji me dervere paqij dike. Ê baş e. Alîkariya te dike baş e. Dike, dike, walla pir dike, hem de pir baş. Ê baş nebe em bavrê yaşamişî nabin. Ê erê rast e. Walla hinek dayî heta dawiya emrê xwe jî hem rastî neheqiyê tên, hem gelek tiştî dikişînin dîsa jî Dengê xwe nakin. Lê divê ne wisa bê. Eynî, eynî. Wala ev li vira baş in, heme baş in. Çok şükür dengê xwe nakin. Xwedê mezin e, ew jî mezin e. Ka em bêemriya wan bikin, em nayên xweykirinê. Ger em xebera wan bikin, ew jî xebera me bikin yanî. Divê hûn bi ya hev bikin, ne hûn ya wan ji ya wan. Lawik ji çi esker, qîzik ji we li Diyarbekir, qeza bela tune be, înca ez jî harim. Harim û bêm. Yanî min got wala li wê sixilmî çêdibim, ez ê bêm li va dîsa got. Em gelek spas dikin Malî Ava ji bo sohbeta te xweş. Çawa yî baş î? Sax bî, baş im. Tu çawan î? Baş î? Ez jî baş im, gelek spas Malî Ava. Em îro hatine li gundê we digerin. Ser çava mecbûr nî bigerin. Ser û çavê we neyê. Navê te bi xêr? Navê Meyet. Çi? Mehiyet. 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 Xaltîka Mehiyet. Ka îca te çi ji me re bibêjê? Te devê Tirkî xwe veke, te çi kir? Te çi ema yê weke te niha Tirkî û heya devê tije ye wala. Wallahî min Tirkî bitine. Ez min diya nediya hundir da bûme. Kuva Tu qet derneketiye. Zarûyê me bûne, karê me bûye, nikar me bigerim. Tirkî xwe tije kim. Tu qet ji gund derneketî di jiyana xwe de. Gund çawa derneket me fahane? Heta bi ku derê çû hele ka bêje. Heya bajêr, heya Bodromê, heya. Hay tu heya Bodromê çûye. Ez hê neçûme Bodromê. Îca tu dibê min tiştek nedîtiye. Lê min çû bebeka min hebû çû hatim. Oha. Baş e. Sax bî Xwedê ji te Êce te emrê xwe çawa derbas kir, te çi dît, te çi bîna? Bîne me karê xwe kir, zarokê xwe mezin kir, Xwedê mezin kir. Zewicîn, her hebkî ketin memleket kê em ji van hêne sax in, silamet in. Em çawa? Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Di dema we de çawa bû jiyan li vî gundî? Baş bû, xweş bû. Baş e. We çi dikir, we debara xwe bi çi dikir? Bexçe dajot, pîvaza dajot, bexçe da daniya çêleka xweyî dikir. Îdare me dibû xweş bû. Sanî ne? Îca aniha? Aniha jî em ji xwe malê xwe de ne, em ya ixtiyarî terê malê ne. Her yek zarok qîza mêr kir û ez ji va min li vira û ew jî cem min e û kurik jî ji xwe çûne derve û mala yekî bajar e, mala yekî ya Bondrom e. Spas mala te ava. Sax bî Xwedê ji te razî. Nikarim rûnîm pişta min dê. Pişta te tiştê gelek derbasî be. Pişta min dê şî çim doktor ez feyde nake. Tu çawa yî baş î? Xwedê ji we razî be hûn baş bin baş in çok şikir. Wala em jî wisa kesê wek we rûken û kêfxweş bin em jî baş dibin. Navê te bi xêr? Navê min Niyazî. Xalê Niyazî. Em dixwazin hinekî behsa xwe bikê xwe bidê nasîn bi me Xalê Niyazî kî ye? Halê hazir ez û viya mane zar û mar ji xwe tine. Viya kî ye viya? Ha, ez û pîrekê mane. Ya bêje hevala min, bêje hevjîna min. Ez û hevala xwe mane. Bêje roniya çavê min. Ez û hevala xwe mane. Başka ana halê hazir em her du li vir mane. Ez dibêm li vî gundî jî ciwan giş li derve ne. Ne wisa? Li derve ne, ev ê li Almanya ne, ev ê Fransa ne, ev ê li Îstanbul. Her yek ana gund ana vala, ana tîkî yaşlî maşlî mane. Tu tek tuk yano gêj mane. Çawa gundê we pir mezin e, gundekî xweş e jî. Çima wisa vala bûye? Gundê me xweş e, ew zeman kî payî kî owa ew ku bo yano wisa ew nexweşî çêbû û vê tirs mirsê jî ketibû nava gund û milet temam çû her hebkî cî çû çû. Erê welle. Ewilî 12 13 heb öğretmenê me bûn. Yano de 15 15 heb dikanê me bûn. Ena tişkî gund vala bû. Halê hazê ena tişkî tine. Ê xalo wekî dî tu çi dikê, tu dema xwe bi çi re derbas dikê niha, tu debara xwe bi çi dikê? Ez yano ez û pîrekê mane îş me nabe û yano zaro yek lawik wa çû esker. Û da qîzkê min hebkî ji xwe zewicî û hebkî jî wa ji xwe ew jî diboşe Diyarbekirê îş tine, guş tine ana pir zor zor dûrmê dane. Wa zanî dûrim çane Xwedê wekîl be her tişt bo be torbekî ar wa çûye 350 400. Em rabin ça îdare bikin zor e. Wele zehmet e her kes bigazine ji vê rewşê. Qe behs neke ya çiqas diçe û zêde dibe. Çiqa yano çiqa ew dolar zêde be û tişt zêde dibe. Dolar çiqas diçe û berjor diçe û tişt zêde dibe. Em nikarin yê tişkê bistînin. Wellehî em şaş bûne mane em çawa bikin. Ew Xwedê wele Xwedê yardim bike zor e. Ê xalo wekî di mesele li gund hûn û tu derdora xwe û civatê xwe hûn çawa derbas dikîn wek berê ew têkiliyê germ hene gelo tune ne? Ewlî mala me ji xwe we zane hecî zane mezrê bû. Pir ewlî pir xweş bû maşallah ber dibariya du metre sê metre ber dibariya. Anha nabarê. Ena na maş ya ena na ber ber tine min ya çav sale qey çavê yano çiya parî sala tozaq ki davê û ew başqa tine. Îca ewlî maşallah dibariya xanî û ber yek dibû. Ya xêr û bir wê çaxê bû wê çaxê nanê garise bû nanê ew me ew dikê nan û dew hûr dikir nava Nava dew nanê garis. Wisa xweş bû Xwedê wekî pîva pir xweş bû pir xweş bû Xwedê wekî wê çaxê onda sora em diçûne nêçîrê. Carkî ez çûm nêçîrê min timî berde heft heft kew ket. Ana Ê çima we dikuştin ew kewê re ben? De wê çaxê pir bû pir bû pir ana êdî yek nare ewna em dê bira êdî yek nêçe bira dengê wan bê me. Ê xalo vaye heval dibêjin dengê xalo xweş e dibê strana jî dibêjê rast e. Keçê heyran qurban digot çavê linde ye ye tena avînî ye ye tena avînî ye tena avînî Lê lê keçê heyran qurban digot tu kuma derî ez wê te re ye ez wê te re ye ez wê te re ye. Lê lê keçê heyra qurban digo kanî nemaya av jê hanî yê av jê hanî yê av jê hanî. Lê lê keçê heyra qurban digo Keçê heyra qurban digo em çûne zozana ya ya zozan durê yê yê way lê minê yê mala wa minê. Saeta te xweş şerevî. Sax bî pir sax bî. Wellay dengê dengê xweş e parî dizam lev bînim azanî. Ê baş e xalo em gelek spas dikin saeta te xweş malî ava. Sax bî Xwedê ji we razî be. Tu çawa yî? Baş im. Halê te kêf Razî be, kêf halê we çawan e? Em baş in, em kêfxweş in. Îro hatine li gundê we digerin, em bûne mêvanê gundê we. Xwe xwest ku we û gundê we tev de nas bikin. Îca navê te bi xêr? Navê min du nav in. Kîjan in? Navkî Pîro ye, yek Riqiya te ye. Çawa yanî? Wisa. Defterê de Riqiya te ye, avê din ê ji Pîro ye. Pîro. Tu kîjanê hez dikî? Pîroz Xan. Aa, çi xweş e. Îca ka hinekî behsa xwe bike, te emrê xwe çawa derbas kir, te çi dî, tu bû şahidê çi? Emrê xwe, me mêrê xwe kir. Me mêrê xwe kire mezar. Ka were were. Te kengî kire mezel? 15 sal min kire mezel. O dekanê, o şexsê min maye. Tu tenê zarok tune li cem te? Zarok hene. Te û pîro li hev nedikir? Na, na. Ne baş bû ji te re? Çima derdê wî çi bû, çi dikir? Ew ew extiyar bû, ez genc bûm û min jî bi xwe re extiyar kir, ez jî bûm extiyar û. Çiqas tişt te mestir bû? Tu bi zorê danê de? Na, wala ji xwe re kêfa xwe çûm. Min kêfa xwe da ser kokelika xwe bir çû. Çima çi bi te hatibû? Tu çend salî bûyî wexta tu zewicî? Ez 25 salî bûm. 25 salî. Û ew çend salî bû? Ew jî 40 salî bû. 40 salî bû. Ne zewicî bû ne? Zewicî bû, vaya, bûka îvgayê. Ya. Lê nebû gerîke me du jin û du mêra bikirina. Çima? Lê edet wisa bû. Qey xela mêra hebû qey. Xwaka Melîhe, em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin. Wisa ma got silavek bidin te jî, tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Wala roja min xweş dere. Malê da me, tenê me. Tenê? E. Li vê gundê her kes tenê ye, xêr e. Lê zarokên min zewicî ne, ji xwe re çûne Bodrumê ye, qîza min jî hemşîreyê Diyarbekir e. Îzonkî de ez jî li vir im. Mêrik jî zû min hunda kiriye zaten. Yê te jî çûye. Ez 18 yaşında bûm mêrik rehmet kir. 18 salî bûm ji bîsî. 18 salî bû rehmet kir. Ê tu çend salî zewicî qey? Reviyam çûm qey kurê apê xwe. Xaltê çî te ye? Xesûa min e. Vê. Ew jî reviyaye tu jî reviyaye. Pey wê çûm e. Pey wê çûm. Ama tu pir biçûk bû. Dîsa ê wê qe nebê heya 25 salî bû. Heta şixulî me min zarokê xwe mezin kiriye. Saeta te xweş. Du zarokê te ne? E, qîzkî û lawikî. Xwedê waş te. Qîza min nû Xwedê dabû. Bavê wê rehmet kir. Û lawik Emek yanî papûlka diçû. Û çûme şixulî me Bodrumê şixulî me wayê çend salê min. Çi te çi kar kir li Bodrumê? Otêlê de. Otêlê de şixulîm. Otêlê de şixulîm, restorant de şixulîm. Te çi kar dikir li wan dera? Otêlê de temizlik işleri yanî îşê temîziyê û wekî restoran jî nan çêdikirim. Xwarin. Tu aşpêjeke baş î niha. Xwarin çêdikirim. Wala bijî ji te re. Na xwe tu jineke têra xwe bihêzî wisa tu tenê tu 18 salî tu bi du zaroka maye û te li ber xwe daye te jiyanek ji wan re ava kiriye. Wala tu jî her bijî hûn jî sax. Tu niha îca tu li gund bicî bûye tu li vê derê dijî yan tu diçê û tê? Havînê diçim Bodromê ênê naşixulim nikarim. Û dibistanê têm li van hez dikim. Diyarbekir hez nakim. Îca ew jiyana Bodrumê çawa bû? Mesela wextê tu tu ser bi rêya kê çûyî, te çawa ew der dît? Xwişka min li wê bû, kurê apê min kurê apê min re zewicandî bû, li wê derê mala wî li wê bû û ez çûm ênê îş. Xweş diçû, dişixuliyam, xweş Tu emeklî bûye? Na emeklî nebûme, rojê min hindik bûn, te dî havînê tenê dixebitiyam, dibistanê dihatim Zaroka çiyandin mektebê dixwendin. Perê xwe daniyan zarokê xwe xwedî dikirin. Saeta te xweş. Û î pêşî de jî gava mêrik rehmet kir, me hemî dantêla çêdikirin. Ji xelqê re bi pere. Xerciya çêdikirin, fanûriya çêdikirin, papka çêdikirin. Saeta te xweş. Pir sax bî. Hûn her hebin. Tu jî her hebî. Em gelek kêfxweş bûn. Dem baş. Dem baş. Û Xwedê îşê we li hev bîne înşallah. Xwedê qismetê we pir firre bide. Navê te bi xêr? Navim daha doğrusu Kejê Kezîban yani Kezîban. Kejê xweş e. Kejê daha xweş e sen mi? Kejê daha xweş e. Ê xaltîka Kejê tu li ber sêlê tu nan çêdikê. Qewet be ji te re. Em hatin îro li gundê we digerin me xwest ku em silavek bidin te jî. Ser çava re. Ser çavê te neyê. Çav neşî, destê we ter be. Nane te bila neşewitê, em nebin sebebê şewatana. Ji xwe arvan jî pir biha bûye, em nekevin ber gunhê we. Arvan 350 gere. Çiqas bûye çiqas? 350. Kê ew kê wê torbê wê? Torbe wê ro anne 350. Yani kulfetkî kî 5 heb be, 5 nifûs be, mekî ji wan re naçe. 20 ro a torbe kerwan qîm nake. Hûn çend kes in? Ez û xwişka xwe tenikê ne. Em bekar in. Pey pişe çimkî xwerî wê vede ew ku nebine şewte. Em birê mirê me hene hemû ji xwe ji dervan in. Ez û xwişka xwe ne mal de bekar in. Em nezewicî ne yanî. Aa çi tiştekî xweş. Belkî tercîh be ev ya. Ê meaş meaşê me tune parîkî divê sixintiye ji bo nê ma. Ma birayê te wan li xwedî dernakevin li we nabin alî. Li me dinêrin. Ku ew nenêrin em nikarin yanî ya. Jin wisa hîn biçûk wan didin zewicandin bêyî dilê wa bi zorê yan jî bi dilê wa. Pir ê bûsa yê ku yê ku zewacê tercîh nakin pir kêm in. Çîroka we min meraq kir. Mesela berê berê bi bê dil wan didan zewicandin. Hanê piçûk bûn, bavê wan û diya wan bigotin em harin kî ji wan re bixwazin diçûn wî dixwestin. Yanê zarê wan ê ha kurîn bûne ha qîzîn bûne nedigotin kî çima zarin viya ji me re dixwazin. Yanê digotin diçûn dixwestin wî ew kî. Tu we hîn bûyî. Diçûn dixwestin ji wan re yanê. Ama ene vî devrê de yek nikare bi zarokê xwe. Her kes gora xwe ênê ji xwe re dibîne, gora xwe tercîh dike, ona gore tên xwestinê, wan dixwazin, digirin didin, heta ku daweta wan dikin, heta ku ji xwe darinin dizewicin. Ê baş e. Niha nanê sêlê heya niha ciyê ku ez di rasta we hatime te dî wisa pir tenik çêdikin. Li vê derê hinekî stûr e. Ez ana viya tanik bikim karim wî nanê sêlê bikim, vê sêlê tu je dike. Çima tu wisa qalin çêdikî? Ha ev ya hanê dibîne nanê sêlê normal nanê sêlê viya ye. Ama ew evê tanik normal evê sêlê viya ye. Ew evê tanikê tu dibê hanê ji bo nê goşt moşt xwe re bikî navê, ji bo nê kebabê çêkî bikî navê. Ew nanê tanik jî em wî jî çêdikin carina. Hûn terûn tenûrê jî naxin nan? Dixin. Ana dixin dofên me çê tanûr daniye vay pişta vî xanî belediya me hebû ya zemankî pişta wî alî jorîn û ku me biçûana lê hêna me baş sor mor nekiriye bona wî ez nikaribûm ji ber wî min got em sekin ez îro nanê sêlê hevîr kim nanê sêlê lêxim. Baş e saeta te xweş qewet be. Ser çavan. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we. Ser çavê te neşe. Em dixwazin te nas bikin, hinekî behsa xwe, jiyana xwe bike ji me re. Wala em jiyana çokî behsa çi bikin ji te re yanî heyata me vay viya ye. Çi ye îşte ez nabînim. Yanî heyata me vay em gund de yaşamış dibin em diçin bexçe tên dewarê me hene em dewara dinêrin em bexçe ekmîş dikin sebze yanî ekmîş dikin em ji xwe re. Diçênê. Yanî em diçinin. Ez ê tiştekî bêjim tu li vî gundî mezin bûyî ne wisa? Evet ez li vî gundî. Tu qet çûyî bajêr li ciyekî bajarê Tirkiyê wa tu mayî tu. Na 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 nemame. Tamam ez ê îcaze tiştekî bêjim. Çima ewqas Tirkî ketiye nava xaftina te? Ê walla nizanim hanî demekî zarokê me pir tên ya. Enê zarokê birayê min ê xwişkê min tên ew derva yaşamış dibin ya. Tên li vir dere ew wisa xeber din ê me jî ew kî me zimanê. Ca zimanê te jî qariştirmîş kirin. Eve qariştirmîş kirine doxriyê rast e. Û walla wisa yanî em bexçe ekmîş dikin gêçima me bexçe ye misafirê me tên darin. Tu tu xwişka xwe tenê li dimîne ne wisa? Xwe maldane evet em bavrane bavra îş. Kesê dî heye li derdora we ya? Na yek tune yani ama sürekli tên ê me yani birayê min tên xwişkê min tên. Ew li ku ne li Amedê dijîn? Amedê du heb birayê min Amedê dijîn xwişkê min du heb li Amedê dijîn tevî zarokê wan hene tabî aîle ne birakî min li Bodromê ye. Ew li wê yaşamış dibe. Ana hatiye vay Diyarbekirê ew ê were ew ê du me ye li vir e cem me ye yanî tê de re. Yanî me vala naylin tên cem me Xwedê ji wan razî be yanî. Tu kejê yanî xwişka te kejê ew ji te meztir e ne wisa? Tu wê her du hûn qet nezewcî ne hûn bi hev re dijî? Evet evet em bi hev re dijîn pir mutlu ne. Ez carna dibêjim şimdî ena em yek bimirin ya da yek mêr. Xwedê nekê. Hadi öyle hani ey bibe yanî sonuçta. Ya da yek evlenmiş bû çû yekî tenê li vir çi fikra da? Ez ê tiştekî bêjim hûn difikirin ku bizewicin? Na. Piştî vî emrî hûn ê dev jê berde. Na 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 kesinlikle kesinlikle yani tên ana ji tên na. Çi xweş niha derdek we tune ye serê we rehet e. Na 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 serê me rehet e em nikarin ênê binya me hilnayne yekî ênê binya me. Derdê zora gira derdê mêra giran e giran. Derdê wan giran e artık beynî me hilnayne hanî meriv Wexta ku 20 yaş 25 arasî li wê dere meriv kare xwî suyê yekî qaldirmîş ke yanî biharî hînî xwî wan bivî suyê wan bivî ama ênî vî yaşkî pêvetir tu nikarî. Em gelek spas dikin mala te ava min xweşiyê de. Tu çawa yî? Tu baş î? Ez di Cixsê rûdinêm. Navê kurmancî Cixsê, navê tirkî Axaçlî ye. Kurmancî besî me ye. Ê bas e. Tu çawa yî? Baş î? Baş im, sax bî. Êmeklî me. Zar û cihê bûne îdare nabe tev çûne derî û keriyê xelkê emele. Ku derê ne zarokê te? Zarokê min ser 20 nivûsî re Bodrumê ne. Maşallah qey çend zarokê te hewn xalo? Şeş kur in sê qîz in. Maşallah. Pênc bûkê min hene da her bûkî jî du sê heft sebî wan hene de 20 25 nivûs halê hazir ez û pîrekê li malê mane. Ji weqa zaroka tu wê tenê mane. Tenê mane ew jî nexweş e îsal sê sal e. Pir derbasî. Dibim doktor tînim. Îdare nabe, co tune, buwayî çêbûye. Torbekê ard 350 kaz e, torbekê kapek 150 kaz e, torbekê êm 230 kaz e, kêlokê rûn derxistiye 120 kaxiz, kîlo goşt 80 kaz ji me re dibêjin. Ena vê sibê min telefon kir min got hêm qawirmê got 80 kaz. Meaşê dide me jî qîmê eger yek Diyarbekir bûm qîmê ew kê nake, qîmê kirê xanî nake. Yekê weka min dide min du milyar û nîv, du milyar û 600 kaz. Ê vî pereyê çi pê tê? Qîmê avê nake, eletrîkê nake, êmê min nake, qawirma min nake, di serê me yê tê deyndar im, tişkî tune. Halo a bi xêr wele. Sax bî. Xwedê alîkarî bike. Sax bî, teşekkür.